گەڵتان بەردەوامین وەچێن لای تۆڕی هەواڵی پامنەرانمان کە ئەویش لە شار و شارۆچکەکانی کوردستان ڕاستەوخۆ لە گەڵمانە بن بۆ گواستنەوەی هەواڵ و زانیاریەکان. لە زاخۆ فاروق عومەر ڕۆکانجاو لە شاری کەرکووک، وریا حەمەکەریم لە هەڵەبجە، قودرەت مەحموود لە دهۆک، ئەیاس عەبدوڵڵا لە هەولێر. سەرەتاش ئەچینە لای فاروق عومەر لە زاخۆ. فاروق بەیانیت باش، نوێترین هەواڵ و زانیاریەکان لە زاخۆ چییە؟ فاروق خۆ بەردەوامیەیە بەڵێ ئەگەر دەنگی من هەیە ئیرۆ سێم ڕۆژە هەوا ڤاکسینە ڤاڵنجا زارۆکان سنوورە قەزازا خۆ بەردەوامی هەیە کە بریارە دو ڕۆژێک دیژی بەردەوام بتن ڕێبەبریا سەخلامی ئازاخوا گەهداریەوان خێزانان دکێتن یەن کۆ دەمێ بوریدا ji ber her egerekî hebitin zarokî wanan ji vê hewê bêber bin qasta bingehên saxlemiyê bikin ku tîmên cihgir tê de hatin edeynatin bu hindê ku zarokî wanan ji vê hewê bêber nebin ev demekî de 127 tîm û grupên din jiyên gerok di nava taxokulanên sınırê qezaza xwe da digerin û biryara du rojî jî berdewam bin û 47,000 zarok sınırê qezaza xwe û 10,000 din jiyên awarê sınırê qezaza xwe bihêne vaksîn dan. Ji aliyekê din ve jî rêveberiya Perwerda Zaxo merçin wergirtina qutabiyên bo sala xandinê 2015-16 ragihandine dixwazim bi Kurtî behsa hinek ji wan bikim ku li qonaxa baxçê zarokên 4 salî dikarin li qonaxa yekê bixwînin û dîsaniye 5 salî jî li qonaxa duê ji bo qonaxa bineret jî zarokên ji dayikbûyên salê 2006 heta ku 26 yek 2010 dikarin li pola yekê bihêne wergirtin û bihêne tomarkirin dîsan ew zarokên ji dayikbûyên salê 1996 û 97 û 98 dikarin bi dawama roj di nava qutabxaneyên bineret de bixwînin lê zarokên ji dayikbûyên sala 1995 û 94 û 93 nikarin bi roj bixwînin an ku bi neçarî yan bi êvariya yan jî bi derekî dirêjiyê bi xwandina xwe bidin û dîsan her zarokekî ji 16 salî zêdetir jî bû temenî wî du salan keftin hebitin nikarin di nava qutabxaneyên ku bi roj de têne xwandin û dîsan jî ji bo qonaxa amadeyî ev zarokên ji dayikbûyên sala 1995 û 96 dê li pola dehê hêne wergirtin û di heman dem de jî ew zarokên ji dayikbûyên sala 1990 bû kiçan û 1991 bû kuran neşên di nava qutabxaneyên ku bi roj de dixwînin berdewamiyê bi xwandina xwe bidin û yên her qutabiyekê du salan jî keftin di pola xwe de hebitin dê ji xwandina rojê te bêberkirin û ji bo xwandina bilez jî pêdiviye qutabî ji neh salî zêdetir bit û dîsan jî peywendî bi hêç qutabxaneyekê nekir bit û bikînî de jî du salan ji xwandina xwe hatibite dorxistin yan jî hêlatin û di heman dem de jî bu awayekî ekser jî hêç qutabxaneyekê nayê te veguhastin û eger qonaxa bineretî jî temam kir û temen guncayî bî wê demê li qonaxa amadeyî jî wê rê pê bê te danê. Ew bûn ew zanyarîn ku min bi girêng dîtin ke bo bîneran behs bikin. Belê Faruq Umer